Bismillahirrahmanirrahim. Em dîsa şer û cengê rojhilata navîn şerê di navbera Amerîka û İsraîl û Îranê de em ê şîrove bikin. Herkes dugara xwe şîrove dike. Tişta ku me ji dunyayê fehm kirî, me ji dîn fehm kirî, me siyaseta dunyayê tarîxê an heta roja îro me fehm kirî, em dixwazin ji we re şîrove bikin. Em bi nêrîneka İslamî, bi nêrîneka dînî li vê meselê mêze dikin. Ji ber wî divê em bizanibe ku ev şerê ku îro rojhilata navîn heye, armanca wî çi ye? Hedefa wî çi ye? Li gorî baweriya min du armancê vî şerê hanîna heye. Armanca yekem, hedefa yekem ji vî şerê hanîna. Ku dixwazî Îranê ji rojhilata navîn wek dewleteka em bivê serbixwe nehêr dest û nigî û pişe hûr bike ku têk ne dewletê Ereba ji bo emn û îstiqrara İsraîl. Amerika dixwaze herêma rojhilata navîn dewletê Sunnî giştekî di agirê ji bo xatirê emn û îstiqrara İsraîl teva bişewtîne agir li welatê wan hebe şer û ceng çêbibe çawa bibe zirar nayê Amerîka çend eskerî werikuştin jî dûr in em bê tiştekî nabe lê em bê zirarekî bekî mezin bike İsraîl. Digel viya dixwaze hedefa yekem armanca yekem ne ji bo demokrasiyê, ne ji bo heqê, ne ji bo mafê mirovê ji xwe heq û maf û mirova azadî û hurriyetê ji cem Amerîka tiştê puç û beredayê. Bir kes van behs nekin. Ne jî şerê terorê. Tenê şerê wî ew ku divê milletê Sunnî, dewletê Sunnî emn û îstiqrara İsraîl biparêze û ev şerre yekem derece yekem ji bo xatirî wî ye. Vêja adu da ji bo avakirina İsraîliyeka mezin in. Berê di binda digotin, gotinê kinayî digotin, di bera gotin davêtin. Hinek nivîskara di nivîsandin naxêr. Ana İsraîl jî, Amerîka jî vekirî divê gere dewleta mezin a İsraîl were avakirinê. Sala 1946 gava dewleta İsraîla piçûk hat avakirinê, wê çaxê İngilîz û Fransa bi peymana Sykes-Picot em bivê bi cetwelê rojhilata navîn perçe kirin, ji hev qetandin, her eşîrekî Ereba kirin serokê kirin, em danî ser quya petrolê, danî ser bîrekî petrolê kirin dewlet, wan dewletana Kurd nekirin dewlet, di nava Tirkiye, İranê, di nava Tirkiye, Sûriye, Iraqê da perçe kirin. Evan dewletê ku Kurd nav da perçe bû, ew jî kemalîst bû, em bibêjin em bivê kesên Baesî bûn û eleqa wan û dîn û diyanetê bi hev nedisekinî û zulm û zordarîkî mezin li Kurda kir, heta qetlemê mezin ser Kurda da bi ciyanê hat. Îjara hanêna Amerîka xweşperest û Siyonîst bi hev re rojhilata navîn perçe dike. Îja ne bi cetwelê, îja bi çi perçe dike? Îjarê bi xwîna Müslümanan direjînê xelkê Sunnî berdide hevdû û berdidin Îranê da ku xwîna we were rijandinê emn û îstiqrara İsraîl bi dest bike ewlawîya wî tam çêbibe û paşê dewleteka İsraîliya mezin ava bike. Berê 115 sal ewil sala 1916 da em bibêjin dewletê kolonyalîst, dewletê kolê hatin avakirinê Amerîka û İngilîz û Fransa bi şeklekî bace xerrajê ji wan distendin. Ha bi direk be ha indirek be jê distendin. Lê aniha zilhêza dûneketî destê Amerîka, emperyalîzma Amerîka, Amerîka di tarîxa wî da, di mejiyê wî da, di felsefa wî da edalet û heq û hiqûq û însaniyet tune. Ketî kê derê ji bo menfieta xwe qetliam pêganî hatî, komkujiyê mezin pêganî hatî û tarîxa wê reş e. Îja dîsa dixwaze rojhilata navîn vî karê hanîna bike da ku İsraîliya mezin ava bibe. İsraîliya mezin ava bibe çawa dibe? Ev statiya ku berê 100 salî da dewletê Ereba mesela Qeter, İmarata Erebî, Behreyn, Kuveyt, Suudi Arabistan, Oman, Ürdün vana dewletê kolenin. Berê navê wan şahin, paşahin qaralin li temamê siyaseta wan xêr û birê wan di destê Amerîkadayê, Amerîka wan diparêze û gava xeracê nedin Amerîka wan yekê wan radike yekî din da dinişûnî yani koltuxê wan, iqtidara wan destê Amerîkadayê.
Veja anha ya gaba İran peştavi bişki desuni İran'ı bişki devleta ka mezana İsrail xwedê nek ava bibe ev statüya koletiyê jî namîne. Çima namîne? Wê şerîdî tu hêzekî tunil ber İran İsrail destê xwe re ke İran yan jî İsrail jî tiştekî em bivê bitirse ku tiştê ku di dilê wî de hey nevêje. Wezîrê em bivê sefaretê balyozê Amerîkayê İsrail werê vekirî got dewleta mezin a İsrail Xwedê Teala di Tewratê de wade kirî ji bên İsraîlîya re got divê gere erdê wan bi Suudî Arabistanê, Misirê, em bê Sûriyeyê, nîvê Tirkiyeyê û eştera bivê Iraqê yani dixwaze İsraîlê mezin çêbike. Gava İsraîlê mezin çêbe ev statüya koletiyê jî namîne. Anha Mahmud Abbas li Filistînê li Batê Şeriyê li bivê li Ramella li Qudusê xwediyê çi desthilatdariyê çi desthilatdarî destedê çi dikare ji bo milletê xwe bike ew ê Suudî jî, Qeter jî, Misir jî, Tirkiye jî, İran jî û Kurd jî a xwezkar bi desthilatdar be. Lewra di felsefa Siyonîzmê de hukuk tune, adalet tune, hak tune divê tev xulamî bi lewra xwe di ser her kesî ra xwe qeştir hesab dike divê em bibin mexluqê Xwedê Teala ê muxtarin ê hilbijartînin milletê tin tev xizmetkarê me şeklekî dibe bi kolê me. Yani gava hûn kesê ku piştgirê İsraîl dikin ya Amerîka dikin hûn divê İran dijmin û neyar û nizanim Kurd kuştî wê roj were milletê Kurd, milletê rojhilata navê Ereb û Kurd û em bivê Tirk hev xweziya xwe bi vê statûya an hanê bînîwere. Em navê ev statûya an heye ev rewşa rojhilata navîn heye em bivê baş e Tirkal Kurda zulüm nekirî, İraniya zulüm nekirî, em bi Ayetullah zulüm nekirî, Kurd nekuşî em vana navê. Di gel vê pîs û gemariya dewletê ku Kurdistan perçe kirine zulm û zordarî Kurda kirine di gava İsraîlya mezin çêbibin di Kurd hev xweziya xwe a biban rojê ana bînîwere tiştê hatî serê Xezayê hatî serê em Qudsê hatî serê em bivê Ramella nizam el Xelîlê ew ê were serê Diyarbekirê wê were serê Hewlêrê were serê temamê milletê rojhilata navîn. Lewra em bivêjin ana İsraîl tere kîjan welatê kîjan gundê bixwaze ji destê Filîstîniya digire kê bixwaze xaniyê xerab dike kê bixwaze dikuje kê bixwaze dike hepsê ne kes dipirse ne qanûn heye ne nîzam heye. Îro li dünyayê qanûna daristanê desthilatdar e ev qanûna desthilatdar e ev qanûna daristanê bi destê Amerîka û Siyonîzmê were avakirinê Xwedê rûneke rojhilata navîn ku İran jî têk here wê ser hevdû milletê rojhilata navîn bibin mîna çi yani êdî statûya koletiyê jî namîne temamê malê wan, erzê wan, namûsa wan, şerefa wan dibin destê Siyonîzmê dayê.